یەکێمی پێنج ڕۆژانمایە و جاما جیهانی لە ئەمریکا کەنەدا و مەکسیکێ دەست پێ بکە ئەف پێشبرکە کۆ لە سەرانسەری جیهانی خەلک چاوەڕێی وێنە ئەمنها لە واشنگتن لە پایتەختە ئەمریکینە تەوی کۆ لەڤی باژاری ت لیستک نایên kirin لیستک li bajarên din li 16 bajarên din li seranserî Bakurê Amerîka tên kirin lê ev nayê wê weteyê ku Washington û xelkên Washington û cemawerên Washington ji temaşekirina lîstikan bêpar dimînin. Ji ber got li vir li qada nîştîmanî jê dibêjin National Mall li vê dekê FIFA bi hevkarî li gel hikûmeta DC dest bi wê yekê kirine ku li hejmareka bajêr deverên bajêr di nav de jî wekû gohûn dibînin li piş min ekranên mezin amade dikin niha amadekarî bi awayekî berdewam tên kirin ji bo ku ekran li seranserî vê qadê werin danîn wê piraniya lîstikên cama cîhanî li vir bi awayekî yanî bê pere bi xurûy wê werin pêşkêşkirin xelkarin werin vir ji bilî wê jî wê gelek çalakî hebin wê festîvalên mûzîkê hebin wê pêşandana xwarina hebin şêweyeke ku FIFA dixwaze ji cîhanê re bêje ku ev cama cîhanî ne tenê derbarê werzîşê ye lê derbarê gihandina xelkê ye gihandina kultûrayê û nasandina kultûrên seranserî cîhanê ne tenê çil û heşt tîmên gobeşdarî vê cama cîhanî dibin lê her wiha ew welatên xelkê wê li vê dekê amade dibin bi taybet bajarekî wekû Washington ku xelk ji seranserî cîhanê lê amade dibin wê dengê Amerîka jî bi awayekî rojane him çalakiyên li vir li National Mall bişopîne û him jî çalakiyên li bajarên din bajarên ku bi rastî lîstikên FIFA lê tên kirin.